Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê karê dizî û lêdan û eşkenceyê derheqê welatiyên Kurd de berdewam e û êdî rojane rewşên nemirovî têne tomarkirin. Li gundê Tirindê yê navenda bajarê Efrînê grûpeke çekdar li welatiyekî bi temen da û pereyên wî dizîn. Jêderên xwecihê ji nava Efrînê ragihandin ku grûpeke çekdar bê ku were naskirin kî ne, girte ser mala welatiyê bi temen yê bi navê Şêxî Simo li gundê Tirindê yê hevsînûr bi taxa Eşrefiyê re û bi şêweyekî nemirovî ew girêdan û li wî dan. Jêderan her wiha da zanîn ku grûpên çekdar pereyên welatiyên bi temen dizîn ku derdora 8500 lêreyên Sûrî bûn. Her wiha telefonek jî ji mal dizîn û soza dubare hatinê dan eger mal vala neke. Li gor heman jêderan ku Şêxî Simo xelkê gundê Heyama yê navçeya Bilbilê ye. Temenê wî 65 salî ye, li gundê Tirindê niştecî bû. Her wiha di dermanxaneyekê de li navenda bajarê Efrînê kar dikir. Jêderan bar kişandin ser û tekez kirin ku li gundê Tirindê bi taybet li nêzîkî mala navborî navendeke leşkerî ser bi çekdarên zinkî ve heye. Li aliyekî din li gundê Qermîtliq yê bi ser navçeyê Şiyê ve çekdarên Emşet mala her du welatiyên gund Yûsêf Henan Çîlo û Elî Îbo dizîn û kel û pelên nav mal ji xwe re birin. Tevî ku grûpên çekdar yên bi binpêkirinan radibin li Efrînê hatine jinavbirin, lê hîn jî kiryarên girtina ser malan, êrîş û diziyê derheqê Efrîniyan de berdewam e.